ڕەوشەنبیرên Hesekê doz dikin ku hemû nivîskarên Kurd zimanê Kurdî bikarbînin di berhemên xwe de û di hemû çalakiyên nivîskaran de zimanê Kurdî tê tekezkirin. پێویست گمەرۆ ئیرۆ divê dema hestiyar de em zimanê xwe miqate bin ji ber ku zimanê me hezarê sala em lê xwedî derketine û heya roja îro em zimanê xwe diaxivin û zimanê me hîn mayê û wek ey ziman di cîhanê de tev got gelek kar û gelek bûyer ser Kurda çêbûye nû zimanê wa tune nebikin lê em mane ser doza xwe û ser mafê xwe û ser karê xwe û zimanê me ew nasnamiya me ye pêşkêş dikim diyarî dîr li çavê neyarî şevê reş de dixwînim mêjuwa kurdewarî li kulturê haydarim xwedî ziman û zarim. Helbestvan û nivîskar bavê serbest diyar dike pêwistiya fêrbûna zimanê Kurdî. Lêkolînerekî Rûsî hebû Tolstoy civaknas bû digot eger tu bixwaze miletekî tune bike berêberê zimanî tune be û li ser vê bingehê neyarên Kurda dagerkerên Kurdistan hewl dan ku zimanê Kurdî qedexe bikin ta bi cil û bergên Kurdî. Beramberî vê yekê tê xwestin ji me Kurdan ku em haydarî zimanê dayîkê bin û em lê miqate bin. Tu millet wek me û şerê wan bû calî ziman de tune kê millet wek me wilo zulm û zor ji destê neyara dîtin. û her wiha bavê serbest daxwaz dike ji rêxistinên siyasî ku piştevaniya nivîskaran bike. Birêvebirên Kurda çi ên siyasî çi ên wekî din got piştgir bin ji me re piştgir bin ji rewşenbîrê xwe re ku haydarî ziman bin û vî zimanê xwe pêşxînin. Ziman nasnama gelan e. Lewra rewşenbîrên Kurd balkêşiyê didin nivîsandin û xwendin bi zimanê Kurdî. Dara Ebdo, Hesekê, Ark.